Belê em ê di derbarê bernameya Papa Leo de li Tirkiyê binêrin ka wê hevkarên me li Enqere û Stenbolê çi ji me re bibêjin. Rawîn Stêrk wê li Stenbolê li gel me be, Şewket Terkî li Enqerê. Ji ber ku niha Papa li Enqerê ye Şewket ez ê destpêkê bême cem te. Bernameya Enqerê çawa dest pê kir wê li ku derê dawî lê were? Piştre jî em ê biçine Stenbolê. Çi karvedanên wê çêbûne yên vê seredanê? Belê hêvîdar yekem bajarê Tirkiyê ku Papa seredan kiriye Enqere bû. Zêdetir seredanên wî yên li Enqere di çarçoweya protokolî û seredaneke fermî de bi rê we diçin. Her çende ku çi merasimên ayînî nîne, zêdetir merasimên li Enqere merasimên Fermî ne derdora saet 12:25 xulekan gehişte Balafirxaneya Nêvdewletî ya Stenbol. Li vê derê ji aliyê Wezîrê Karên Çand û Hunerî ve hate pêşwazîkirin. Tevî şandeke hikûmeta Tirkiyê weke tê zanîn yekem ciyê ku Papa seredan lê kiri mezargehê Mistefa Kemal Atatürk bû. Monumentê wî ziyaret kir û dore jî derbasî Koşka Serokkomariyê bû. Li vê derê jî derdora saet Duyê ji aliyê Serokkomarê Tirkiyeyê ve hate pêşwazîkirin bi rêûresmeke fermî. Heman demê berpirsên Watîkanê jî pê re ne hem berpirsê peywendiyên derwe wate di asta Wezareta Derwe ya Watîkanê hem jî di astên cuda cuda bû nimûne postê Serokwezîriya Watîkanê ji ber ku Watîkan heman demê weke dewletekê jî tê qebûlkirin. Em dikarin bêjin ku Serokwezîrê Watîkanê Wezîrê Derve yê Watîkanê jî tevî Papa li Koşka Serokkomariyê bûn û ji aliyê Erdogan ve hatine pêşwazîkirin û civîna duqolî ya di navbera Erdogan û Papa Leoyê Çardemîn de dest pê kir. Piştî vê hevdîtinê biryar e ku li Pirtûkxaneya Cîhannûma ku weke navendeke merkezeke kongrê tête naskirin her di nav Koşka Serokkomariyê de li vê derê bernameyek birêve biçe. Di wê bernameyê de jî dîsa hem Serokkomarê Tirkiyê hem jî hem jî mêvanê ji Watîkanê hatine û heman demê ji Tirkiyê jî nûnerên ol û mezhebên cuda cuda û herwiha protokolek dîsa nûnerên civaka medenî û ji saziyên cuda cuda dîsa mêvan dê amade bin. Li vê derê dê bernameyek birêve biçe û biryar e ku li vê derê Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û herwiha Papa daxuyaniyekê jî weke preskonferansekê jî encam bidin û bi vê yekê bernameya Papa bi dawî dibe li Enqere. Weke me got zêdetir çarçoweya seredanên Enqere fermî ne, zêdetir çavê Tirkiyê li Îznîkê ye. Bêguman gelek girîng e Îznîk ji ber ku 1700emîn saliya da civîna yekem zanayên katolîkan yên mesîhiyan vê demê ku piştî mîladê sala 1325 bi rêwe çûbû bi bangawaziya împaratorê Romayê vê demê Konstantîn. Ji ber wê çendê Îznîk ji bo mesîhiyan bi giştî lê bo katolîkan bi taybetî navçeyekî girîng e. Katolîk wê derê dema ku seredan dikin heman demê xwe weke hecî pênase dikin wate dibine hecî ji ber wê çendê sibayî weke saliyada 1700emîn saliyada yekem civîna konsola Îznîkê dê li wê derê merasimekê olî bi rêwe biçe û serpereştiya wê jî dê Papa bike lê Papa seredana Îstanbulê jî dike li Îstanbulê seredana çend mizgeftan renge hevkarê me Rawîn zêdetir behsê bernameya Îstanbulê bike lê Bernameyên wî yên Enqere weke me got hêvîdar zêdetir di çarçoweyeke fermî de bi rêwe diçin. Pêşwazî hemû fermî bi rêwe diçin. Çi merasimên olî nîne. Tedbîrên zêde hatine wergirtin. Bêguman taybetî li derdora rêyên ku diçin ji bo Koşka Serokkomariyê car car ji bo trafîkê jî hate girtin. Her çende niha rê wekirîne lê bi taybetî dema gihiştina Papa Ji Balafirxaneya Nêvdewletî ji bo Esenboxa, ji Esenboxayê ji bo Mezargehê Atatürk rêyên sereke hatine girtin. Rêyên protokolî yên ku diçin bo Koşka Serokkomariyê jî demekê girtî bû. Niha hêdî hêdî li Enqerê trafîka sayî dibe lê ev çend rojek in ku tedbîrên gelek cidî hebûn taybetî li dewrûberê Bêştepe ku Koşka Serokkomariyê li vê derê ye û her wiha Mezargehê Mistefa Kemal Atatürk jî li vê derê ye. Tedbîrên gelek cidî hebûn, carcar pişkinîna nasnameyan hate kirin û carcar jî weke me got trafîk dihate girtin. Di wan kêliyane de ji ber ku şand temamî derbasî koşkê bûn, êdî trafîk jî hêdî hêdî asayî dibe lê weke diyar carcar hêzên asayîşê û trafîkê hatûçûya wan her berdewam e li Bêştepe. Hikûmeta Tirkiyê gelek giringiyê bi vê seredanê dide. Bêguman hindek nîqaşên siyasî hene eger dem hebe bi kurtî ji ber ku meseleya Patrîkhaneya Fener ya Roman mijara ekumenîk mijara ekonomîk hema ekumenîk heman demê weke babetekî siyasî jî dibe cihê nîqaşan ji Lozanê heta niha Kêm zêde tê zanîn nîqaşên heye ji ber wê çendê hindek alî li dijî wê seredanê jî bûn. Gotin ew seredane heman demê weke nasandina statuyeke serbixwe ya Patrîkxaneya Roman ya Fenerê ye û ew nîqaş jî li aliyekî hindek nerazîbûn hene lê bi şêweyekî giştî hem hikûmet hem xelkê Tirkiyê girîng dibîne seredana Papa bo Tirkiyê hêvîdar. Gelekî spas Şewket Herkî tu ji Enqerê li gel me bû rawîn. Li bajarê Stenbolê çi amadekarî ji bo Papa, pêşwaziya Papa têne kirin û bernameya Îznîkê wê çawa be gelo? Ji ber xuya ye merkeza navenda vê seredanê mesela ew merasîma li Îznîkê ye. Helbet hatina Papa bo Tirkiye wateyeke gelekî girîng li xwe digire. Hem ji bo Tirkiyeyê hem jî ji bo alema Katolîk li xwe digire. Ne tenê Katolîk jî ji bo hemû alema Krîstiyanan esas wateyeke gelekî giran li xwe digire. Vê kêlê li Enqere bernama wî dest pê kiriye. Bernameyeke gelekî mezin e bi qasî ku em dibînin. Hem beşdariya wê gelekî qelebalix e hem di asteke gelekî bilind de Papa tê pêşwazîkirin. Mebesta Papa bo hatina nava Tirkiye helbet çûyîna wî ya Îznîkê ye. Li Îznîkê çima Îznîk? Ji ber ku beriya 1700 sal yanê piştî zayîna piştî zayînê di sala 1325 an de li wê derê konsîla yekem kom bûye. Çi ye konsîla yekem? Ew pîskoposên sereke, epîskoposên li ser rûyê cîhanê yên alema Îslamê ji bo ku nakokiyên di navbeyna Ol olê de yanî di nava mezhebên xirîstiyaniyê de ji holê rakin di bin serokatiya Konstantîn de li wê derê kom bûne û ew weke qebûlkirina bingehîn yan jî qebûlkirina yasayên bingehîn yên alema xirîstiyanan, ola xirîstiyanan hatiye bi navkirin wisa tê qebûlkirin. Ji ber wê yekê jî weke konsîleke gerdûnî yanî ekumenîk tê qebûlkirin. Wate Îznîk, navçeya Bursayê ku li Tirkiyeyê ye, weke heca yekemîn ya hemû ola Krîstiyanan tê qebûlkirin. Ev der Kenîseya San Antoine e ku yek ji kenîseyên herî mezin e li nava Tirkiye. Li hemû kenîseyên ku li Stenbolê hene ew çend roj in hazirî têne kirin. Di nava wan haziriyan de hin Provayên ayînan têne kirin. Prova li hemû kilîseyan berdewam dikin. Xelkekî gelekî zêde seredana wan kelîseyan dike. Her wiha hazirî di asteke gelekî bilind de hatine kirin. Li Stenbolê ew ê dema Papa gihîşt nava Stenbolê li sê çar navçeyan bi temamî rê bêne girtin, çûn hatin wê ji seyareyan re bête qapatkirin, bête girtin. Her wiha kelecaneke gelekî zêde bi minesebeta hatina Papa bo nava Tirkiye bi taybetî jî çûyîna wî ya Îznikê di nava alema Kristiyanan de çêbûye. Ji ber çi? Dibêjin carekî din Papa tê da peyama yekitiya ola Kristiyaniyê bide, mesaja wê yekê bide, banga wê yekê bide da ku di navbeyna wan mezhebên cuda de nakokî ji holê rabin carekê din Krîstiyanî bibe yek. Wê demê Îznîk jî yanî Tirkiye jî wekê din carekê din weke heca Krîstiyanan tête qebûlkirin. Wekî din bêyî Îznîkê ew ê Papa li kê derê be? Îro ew ê were nava Stenbolê. Sibê li Şîşliyê hem ew ê seredana hin dêran bike hem seredana çend weqfên ku alîkariya zarokên bêkes dike bike. Piştre jî bi nîvro ew ê bi helîkopterekê derbasî Îznîkê bibe. Li wê derê ew cihê ku ew konsîl lê kom bûye, ew bazîlîka ye ku beriya 1700 sal ew civîna gerdûnî, ekumenîk, lê hatiye birêvebirin. Di binê golekî de bû, dihate texmînkirin ku di binê golekê de ye. Di van salên dawîn de dijber hişkesaliyê ku av kişiya, temelê wê bazîlîkayê derket û hin nîşane derketine ku tespît e, rast e, ew konsîla yekem li wê derê kom bûye. Piştî ku çû wê derê, ew ê li wê derê ayînekê li dar bixe, piştre êvar carekî din vegere nava Stenbolê, li vê derê bernama xwe berdewam bike. Ew ê seredana Sultana. Amed bike. Piştre jî li Volkswagen Arenayê li yarîgeheke mezin ayînekê bi rêve bibe. Tişta herî balkêş di vir de belkî ew ê Patrîkê alema Ortodoksan Bartolomeos jî bi Papa re be. Ji ber ku Stenbol weke navenda Ortodoksan jî tê qebûlkirin. Weke cihê sereke yê Ortodoksan Stenbol be, patrîkxaneya wan li vê derê ye. Salên dirêj in ku li nava Tirkiyeyê nîqaşeke ekumenîzmê heye. Ekumenîzm yanî Stenbol dibe navenda Krîstiyanîzmê. Ji ber wê yekê nîqaşên cuda cuda helbet dest pê kirine. Piştî ku Papa hat û çû, diyar e ew ê dibistana ruhbanan ya li giravê jî bête vekirin ku esas sedema nîqaşa ew bû. Axir ji bo hatina Papa di asteke gelekî bilind de hazirî hatiye kirin, hem li Enqere, hem li Stenbol, hem jî li Îznikê. Papa niha li Enqerê ye, em jî li bendine were Stenbolê. Hem bernama wî ya vê derê, hem jî ya Îznikê em ê bi saya ekrana Rûdawê ji temaşevanên xwe re ragihînin. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji Stenbolê li gel me bû.